Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Temaşevanên hêja bernameke nû de em dîsa li pêşberî we ne. Xwedê Teala tewfîqa me we tev de ji a rast re bide. Ev bernama me jî li ser eqîdê ye, li ser eqîda eqîda Îslamê. Îdî em di eqîdê de em vêga li ser mijara baweriya bi axiretê em li ser wê ne vêga. Di wê de jî em li ser vê mijarê ne li ser li ser ezabê qebrê. Me di bernama me yî çûyî de jî me dîsa me li serê xeber dabû li ser ezabê qebrê. Em hinkî dixwazin li ser wê dîsa jî ev bername jî em li ser wê çêkin em bidomînin. Lewra vêga gelek însanê ku yanî hedê xwe nizanin û ji teref kafira ve hatine firotin hatine kirîn. Yanî kafira ew kirîne tiştê ku di Îslamê de muttefeqû eleyhî ne yanî hem bi Quranê sabit e, hem bi hedîsê sehîh sabit e, hem bi îcmaa ummetê sabit e. Mesele van meselê wiha îttîfaqî vêga derdixin û li serê dixwazin serê misilmana tevlî hevdû bikin. Yanî misilmana bi hev meşgul bikin, serê misilmana tevlî hevdû bikin û wan di heqê muqedesatê wan de, di heqê hedîsê sehîh de, di heqê mesela ayetê Quranê de wan bêxine şubhê de. Ji ber vê nakê em îhtiyac dibînin ku em hinkî jî li ser vê meselê bisekinin ji bo em a rast em fêm bikin. Ku ev eqîdê Îslamê ku ulemayê Îslamê îttîfaqî qebûl kirine, ummetê îttîfaqî qebûl kirî kiriye ne bê delîl in û yanî ne bê esas in, ne bê delîl delîl in. Îdî ev yek ji vê jî tebî ezabê qebrê ji xwe me got yanî qebr ezabê yanî daha doğrusu heyata qebrê heye. Tey heyata insan de heyata dinyayê heye. Ew heyata berzexê ku dibê heyata qebrê heye û heyata axiretê heye. Îdî heyata dinyayê ji bo îmtîhanê ye û heyata axiretê jî yanî heyata ku însan li hêviya ku tedî hê umrê dinyayê neqediyaye. Umrê du Xwedê Teala çawa ji însan re umrek nivîsandiye, umrek ji dinyayê re jî ji vê heyata dinyayê re jî umrek nivîsandiye. Îdî heye wexta meriv mir qiyameta meriv rabû. Yanî meriv mir meriv ew ewka meriv qediya ema hê dinya hê umrê wê neqediya. Ji bo wê nakin însanê ehlê ku mir derbasî alema axiretê dibe. Çunku berzex jî salonek ji salona axiretê ye. Ew jî yanî ji wî qismî tê hesabê lewra artıq her tişt dibe eyan îmtîhan radibe her tişt dibe eyan werhasilî ew jî heyatek e û heyata paşî jî axiret e. Îdî vî şeklê hanêkê îdî ev ezabê qebrê û nimetê qebrê yanî hem nimetê qebrê hene hem ezabê qebrê hene. Mesele İdî Xwedê Teala viya bi Qur'anê sabit sabit e. Tişkî ku bi Qur'anê sabit be yanî însan tabî nikare înkar bike. Neûzû billah meriv înkar bike dibe kufir. Ji ber vê Xwedê Teala di Qur'anê de beyan kiriye qale Teala welew tera idh zalimuna fi ghamaratil mewti wel melaiketu basitu eydihim akhricu enfusekum el yewme tujzewne azabel huni bima kuntum tequlun alallahi gayrel haq. Ve kuntum an ayatihi testekbirun. Vê ayetê de Xwedê Teala dibêje ku te dîtibûna wexta zalim di şiddeta mirinê de di wê sekaratê mirinê de wexta ku rihê xwe didin û bê çi tê serê wan dikevine çi halî di halî de û melaîket jî li hêviya wan e yanî destê xwe vekirin li hêviya wan e ku rihê wan derkeve û wê rihê wan bibine cehennemê. Xwe melaîket bêjin exrîcû enfusekum el-yewme zûka exrîcû enfusekum yanî rihê xwe derxin zûka rihê xwe mesele ewk bikin yanî li hêviya ku rihê wan zûka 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 der mesele derkeve. El yewme tujzewne ezabel hunî winê îro bêne ezabdan bi ezabekî zehf pîs. Yani bi ezabekî ku we zehf ji hurmet û ji qîmetê bixîne û nê pê bêne yanî ezabdan. Bi sebeb wan tiştê ku wekî we li ser Xwedê tiştê Xwedê negotî we li ser navê Xwedê Teala gotiye bi sebeb wê û bi sebeb ku we kubarî dikir we ayetê Xwedê qebûl nedikirin we kitaba Xwedê suneta pêxemberê wî filan we qebûl nedikir û nê bêne ezabdan îro bi ezabekî zehf pîs. Ha ku dibê el yewme tujzewne edabel îro. Îro yanî wê ewka ku rihê wa tê standin çunku hê di ber mirinê de ne. Hê di ber mirinê de ne zû rihê wan dixwazin zû rihê wan derkeve û ku ji bona dibê îro û nê wene ezab dan. Ev neseke qet'î ye, hîç tewîl tê tine ye ku yanî hemen eza wexta rihê wa derkeve bêne ezab dan. Ha ev del delîl e ku ezabê qebrê heye. Îdî di ayet ke dî de mesele Xwedê Teala Celle Celaluhu di ayet ke dî de wiha dibêje دبي وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مرضوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم. Yani divê ayeta hanekê de dibê hinek yani etrafê we e'rab münafık in. Yani xwe zahîra Müslüman di nîşandan halbuki îman neanîne. Di ehlê Medînê de jî münafık hene. Ew li ser nîfaqê didomînin. Tu wan nas nakî em wa zanin Xwedê Teala dibêje. Em ê wan du cara bidine ezabdan. Yani senu'ezîbuhum merreteyni du cara em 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 ê wa bidin ezabê. Peyre jî thumme ev jî ji bo texîrê. Peyre jî yureddûne îlâ ezabin ezîm. Wê bêne redkirin, bêne bal ezabekî zehf mezin ve. Ha ev ezabê hanê ulema mesele dibêjin di heqê tefsîra vê ayeta hanêkê de ev ezab yek jî ezabê dunyayê ye Xwedê Teala wa di ezabê bi gelek musîbeta bela wesair wa di ezabê yek jî jî ezabê qebrê ye ku dibe ezabê di dua ezabê qebrê ye êdî tirkê ezabê ezîm jî ezabê axiretê ê cehennemê ye. Yani ev mesela ayet jî delîl e ku ezabê qebrê heye. Ayet kî dî de dibêje Xwedê di Quran de beyan dike. Fewaqahu Allahu seyyiati ma mekaru ve haqa bi ali firavun su'ul azab. Xwedê Teala wî muhafaza kir Hezretê Musa û qewmê wî muhafaza kir ji wan mekr û hîlê ku Firavun serê wan çêkiribû Xwedê wan ji wan muhafaza kir û hate serê alê Firavun Ezabekî yanî ya ezabekî nebaş ennar ew çi bû ew ezab ew ezabê ku hate serê wa ennaru yu'radûne aleyha guduwe we eşiya sibe û êvara têne erzkirin li ser cehennemê. Sibe û êvara melaîket wan dibin mesela cehennemê bi cehennemê dine ezabê Ve yewme tequmu saetu ama roja ku qiyamet rabe yani wexta qiyamet îdî rabe edxilu ale firavune eşeddel ezab alê firavun bixine en ezabê şiddetlî. Ha ev ya dibê dêmekî ev ezabê ku sibe û êvara diçin bi agir têne ezabdayin dême ev ya berî roja qiyametê ye. Çunku dibê wan bi ezab dibê em wan alê Firewn bi ezabekî neqenc em wa dine ezabdan enî ezabkî ku li xweşa wan naçe ezabekî zehf şedîd e. Ew ezab jî çi ye ku agir e sibe û êvara wan dibin agir wan bi agir din ezab îdî dibê roja wexta qiyamet rabe alê Firewn bi en ezabê şedîd bidine ezabdan. Ha ev neseke serîh e. Ku yanî ezabê qebrê heye demek ev ezabê ku alê Firavun pê de ne ezabdan deme vêga ye. Hê qiyamet ranebûye çunku. Çun Xwedê açiq bi şeklekî vekirî dibêje wexta qiyamet rabe wan bi en eşedê ezaba bidine ezab. Demek ev ezabê ku ana têne ezabdan demek çunku hê qiyamet ranebûye. A vî şeklê hanêkê ev delîleke qet'î ye ku ezabê qebrê heye. Mesela gelek însan dibêjin ji xwe delîla wê tune felan ji xwe re hîkaya kelevacîka dibêjin li eqlê xwe li mantiqa xwe dixin wexta ku yanî esas di ewkê de esas di eqîda de ayet û hedîsê sehîh in. Ha, çünkü aqlê her kesî yani farklı ye. Her kes li gorî aqil tiştin hene li aqlê wî tê li aqlê êdî nayê. Êdî li aqlê wî dê li ê tirkê nayê. Yani insan tev wek hevdu nafek nafekirin. Îdî yani ayet û hedi hedi hedîs ew in esas di eqîdê de. Di ayetke dî de heye وَلَنُذِيقَنَّهُمْ مِنَ الْعَذَابِ الْأَدْنَى دُونَ الْعَذَابِ الْأَكْبَرِ لَعَلَّهُمْ يَرْجِعُونَ Em ê wan bidine ezabdan bi ezabê ew yani ê edna ku ezabê ê qebrê ye dûne el-ezab el-ekber beriya ezabê mezin ku ezabê axretê ye. Di di ayetke dinê de Xwedê Teala bi vî şekilî dibêje, ev ya jî zehf ayeteke açiq vekiriye, kes nikare înkar bike. Mesela qale Teala Xwedê di vê ayetê de wiha gotiye, Mimma xetiatihim ughriqu fe udxilu nara. Bi sebeb xetiatê qewmê Nuh ew gunuh û xetayê ku kirin, hatine xerqkirin. Yanî Xwedê wan di avê de xeniqand, hatine xer tofan rabû û tev di avê de xeniqîn û ketine agir feudxîlû fe ji bo hemen teqîbê di erebî de zimanê erebî de di serf û nehwê de di nehwê de ev fe ji bo hemen peyre. Yanî zeman neketiye di fê de zeman tine ye. Mesela thumme di thumme kelîma thummê de texîr heye ama di fê de texîr tine ye. Hatine xelqandin û hemen ketine agir. Feudxiluna felem yecidû lehum min dûnillahî ensara ji xeyrî Xwedê Teala keskî ku alîkariya wa jî bikirane tine bû Xwedê jî alîkariya wan nekir. Ev ya vî şeklê hanêkê ev delîl in bi ayeta ku ezabê qebrê heye. Îdî ka ev îmtîhana qebrê. Mesela îmtîhana qebrê heye, suala mesela munker û nekîr heye. Evana jî înkar dikin gelek gelek însan. Halbukî vana jî bi ahadîsê sehîh sabit in. لقد جاءت الأحاديث بفتنة القبر وسؤال الملكين ومما يستدل به من القرآن على سؤال الملكين قول الله تعالى يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. Xwedê Teala însanê misilman ku îman anîne wan bi qewlê sabit ew qewlê sabit Xwedê wan tesbît dike. Yanî ew tiştê ku li dinyayê kelîma şadê ku anîne û heyata xwe îslamî dînê îslamê qewlê Xwedê Teala wî tiştî tîne bîra wan. Wexta ku melek tên ji wan dipirsin wî tiştî tîne bîra wan. Xwedê Teala ew dike. Ê kafir bin ê ku te dî li dinyayê îman neanîne Xwedê Teala kelîma şadê nayîne bîra wan çunku li dinyayê jî neanîne. Îdî di vê nuqtê de hedîsê ve an el-Berra bin Azib radiyallahu anhu enne enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem qale el-muslimu iza suile fil qabri yeşhedü en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah. Însanê Musulman wexta ku li qebrê de jê tê sualkirinê vê kelîma şadê tê bîra wî tîne. Ha ev kelîma şadê wexta di qebrê de tîne Fedhalike qewlullah a ev e mana gotina Xwedê ku dibê yuthebbitullahu lezîne amenu bil qewli thabiti fil hayati dunya ve fil axire. Însanê Musulman Xwedê Teala wî destek dike, teqwiyet dike, tîne bîra wî ew tiştê hem di heyata dunyayê de Xwedê Teala wî nake yanî mesela teqwiyet dike, yanî nahêle bişamte ya şaş bêje hem dunyayê hem li axiretê. Ew mukafata îman û emelê wayî salihî dunyayê ye. Îdî di vê xisûsê de di Sehîheyna de heye. Yani di Müslüm Buxarî de heye ji Enes bin Malik hatiye rîwayet kirin qale qale Nebî sallallahu aleyhi ve sellem innel ebde îzâ wudi'a fî qebrihi insanê yani me insan dikeve ku dimire dikeve qebra xwe ve tewella anhu ashabuhu û hevalê wî pişta xwe dinê diçin. Tedî ekser insan dikevine qebra de. Tedî illa qebr ne mesele ye. Yanî denizê de jî av mesela behrê de jî bixeniqe weya xwe te di di li ku be yanî tu wî bişewtînî tu wî ew bi çawa bikî bikî yanî ferq ne ama ekser ji ber ku insan dimirin û watixine qebrê de pêxemberê me bû şeklî gotiye ve tewelle anhu ashabu hevalî wî wexta pişta xwe dinê de û diçin wî di qebrê de diveşêrin innehu yesme'u qer'a ni'alihim dengê solê wan dike. Qale ye'tîhi melekani feyeq'udani feyeq'udani feyequlani lehu. Di melek têne serê wî na wî di qebra wî de rû dinînin. Tebî heyata axretê ne weke heyata dinyayê ye. Yanî heyata berzexê jî, heyata axiretê jî, heyata berzexê jî qismek ji heyata axiretê ye, ne weke heyata dinyayê ye. Heyata dinyayê tişkî ferqlî ye, heyata axiretê tiştekî ferqlî ye. Em wê heyata axiretê nizanin çawa ye. Mesela wî di qebrê de rûdinînin, ew rûniştandina wî çawa ye, ne weke vê rûniştandina me yî dinyayê ye. Yanî tişkî ji hevdu ferqlî ye. Çawa mesela te dî heyata xewnê jî te dî wisa ye. Mesela însanek cesedê wî nake, mesela di însanekî ku radizê cesedê wî li wê dirê, yekî ku li balê kêleka te razayî ye, cesedê wî bi cîkî ve neçûye, ne rûniştiye, bi rê ve naçe, tiştek nake. Ama di xew de diçe, digere, ew dibe, rûdinê, baz dide, tişta dixwe, ew dibe, tiştê kêfa wî tê, tiştê ew kê, wekî tirkê, halbukî cesedê wî li ba te ye. Yanî heyata xewê jî weke qismekî weke heyata axiretê ye. Îdî ev ewka hanê di qebrê de belkî cesedê wî şexsî gava ku insana qebrê veke û cesedê wî tê de dirêjkirî ye û di kefenê xwe de ye û ewke û wexta mesela normal li gorî heyata dinyayê yekî ku di qebrê de ji xwe ciyê rûniştandinê tine ye. Çunkû yanî ciyê ku rûne û çunkû ew ferşê davêne serê nizm in yanî. Ji ber wê nake ama ew rûniştandin û ew tiştê ku ezab û ew li gorî heyata axiretê ye. Çawa heyata xewnê te dî li gorî wê ewka wê heye însan eziyetê dibîne kêfa dike diçe digere ewk dike felan dike û ê cesedê wî li ba mesela meriv ve cesedê wî li ciyê xwe ye. Ha îşte ev heyata axiretê jî tiştî wisa ye. Yani ew jî örnekek e jê re. Ji ber vê nakê bi insan hene cana serê meriv tevlî hevdû dikin bê îşte ka em di qebrê ve dikin te agir di qebrê de tinê felan bê van tişt mişta dibêjin. Yani ev tiştê ku ew dibêjin ew ji heyata dunyayê re wisa ye. Heyata axiretê ne weke heyata dinyayê ye. Melaîket têne serê feyequdanî wî rûdineynin feyequlanî lehu jê re dibêjin ma kunte tequlu fî hada reculî tu heqê vî şexsî de dibêjî çi? Yani Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şeklê Resulullah li wê dirê ye dibê tu heqê vî şexsî de tu çi dibêjî? Qale fe emel mu'minu ê musulman be feyequlu eşhedü ennehu abdullahi ve resuluhu. Dibê ez şehadet didim ev şexsê hanêkê yanî hem mesele pêxemberê Xwedê ye û ez baweriyê bi pêxemberiya wî tîne tînim. Qale feyuqalu lehu jê re tê gotin unzur ila meq'edike minen narî qed ebdeleke Allahu bihi meq'ede minel cenne. Dibê binê re ev ciyê hanê nîşanî wî din bê ev ciyê hanê ciyê te cehennemê de bû. Eger te cewab nedana tê biketa vê dirê vê cehennema ha. Û ema ji ber ku te cewab rast da Xwedê Teala ji te re guhera ha tê bikevî vî ciyê hanê cennetê ciyê wî yê cennetê îdî nîşan din bê tê vêga tê ji xwe re bikevî wê dirê de. Wî şeklî nîşanî wî nakî wî nakê din. Îdî ev Qale Nebiyullahi feyerahuma ciyê xwe cemî'en hem dunya hem ciyê xwe yî cennetê jî dibîne hem ciyê xwe yî cehennemê jî dibîne. Ve emel munafiqu vel kafir ama insanê munafiq û kafir feyuqalu lehu jê re tê gotin ma kunte tequlu fî hada reculî tu heqê vî şexsî de dibêjê çi yanî Resulullah nîşanî wî didin feyqulu la edrî dibê ez nizanim yanî yani tiştek nayê bîra min. Kuntu equlu ma yequlu nas insana çi digotin ez ji wî dibêjim. Yanî însan di heqê vî şexsî de dibêjin çi fikra min jî ew e, ez jî ez jî wê dibêjim. Feyuqalu la dereyte we la teleyte. Jê re dibêjin wey tu nizanbî. Yanî za tu yanî tu yanî tu vî tiştê hanêkê tu nizanbî. Çunku derewa dike. Tiştê ku însana di heqê wî de gotiye wî negotiye. Ve yudrabu bi matariqa min hedîdin darbeten Bi van em dibê yani balyozê yani ê hesin bi balyozê hesin lê dixin yani darbeke wisa feyasîhu seyheten yesma'uha men yelîhi geyre theqeleyn qîre jê diçe dengek jê jê diçe her ji geyrî însan û cinna ew deng diçe her kesî her tiştî. Her heywa heywa heywanê ew deng diçewa. Ama insan û cin ji ber ku di îmtîhanê ne di dinyayê de di îmtîhanê de ne ev tiştê wiha aşîkar wexta ku mesela deng herewa wî ezabî ferq bikin û ew bikin îmtîhan radibe ji ber wê nake deng naçewa. Îdî ev mesele yanî ezabê qebrê. Gelek hîkmetê wî hene meriv gelek her tiştê ku hîkmetê Xwedê Teala ew bike meriv hîkmetê wanaka nizane. Belkî hîkmetek wê na ev be mesela insanek wexta wî Xwedê Teala wî bide ezabê û mesela di qebrê de wiha sualeke wiha îmtîhaneke wiha nede pêşiyayî belkî bê ya Rebî ka tu çima min dê ezabê el dinyayê qenc bûm ez filan bûm ez bêvan bûm were bele ji xwe re ewk bike xwe bixapîne. Ama wexta ku di qebrê de jî di wê anê de jê dipirsin û di wê anê de jî wexta cewab nade nikare bide cewab şaş dibêje bûy şeklî artık yanî ti îhtîrazke wî di wê kêlîkê de jî namîne. Û wekî dî jî gelek hîkmet hene. Ev tiştê hîkmetê Xwedê Teala em nizane em ne mukellefê bi hîkmetan e. Em mukellefê ewamirê Xwedê bînine cî. Tiştê Xwedê gotî, pêxember gotî em bawer bikin. Ama hîkmetê wî çi em ne mukellefin bi wê. Zanebûna hîkmeta ne goreva me ye. Em ne mukellefin bi zanebûna hîkmeta. Ema em mukellefin tiştê Xwedê û pêxemberê Xwedê gotî em bawer bikin. Îdî em bawer dikin û şeklê wê jî em ne mukellefin ka ev şekil wê çawa be çunku Xwedê ew şeklê ku di heyata axiretê de çawa ye ew jî ji me re negotiye. Ji ber wê em ne mukellefin bi wê jî. Ama madem Xwedê Teala, pêxemberê Xwedê Teala gotine ezabê qebrê heye, a em jî bawer dikin ku heye. Ama şeklê wê çawa ye Xwedê zane. Ev vî şekl şeklê hanêkê em ewk bikin. Îdî ev melaîketê ku tên ewk dikin, tebî di melaîketin navê wan Munker û Nekîr in. Dibê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem di hedîsa xwe de gotî Îza qubîre el meyyitu etahu melekani eswedani ezreqani Wexta insan dikeve qebrê di melaîket têne balê, ew melaîket şeklê wan reş in, Çavê wa şîn şîn in. Yuqalu li ehadihim el munker, ji yekî re tê gotin munker navê wî ew e. We lil axir nekîr, ji ê dî re jî dibê nekîr. Feyequlanî dibêjin ma kunte tequlu fî hada reculî, eyn wek vê hedîsa me me gotî. Jê re dibêjin tu di heqê vî şexsê haneyê de dibêjî çi? Resulullah nîşanî wî din. Feyequlu ma kane yequlu. Ma kane yequlu tiştê ku li dinyayê digot dîsa wê dibêje dibê eşhedû en la îlahe illallah dibê ev şexsê hanê pêxemberê Xwedê ye ez şadebûn dim ku ji Xwedê pê ve îlah tine ne Muhammed jî pêxemberê Xwedê ye feyequlanî jê re dibêjin Qed kunna na'lemu enneke tequlu hada. Melaiket bê me em zanin ku te li dinyayê jî ev tiştê hanê digot. Thumma yufsahu lehu fi qabrî pişta qebra wî jê re fira dibe. Seb'ûne zîra'en 70 zîra'î vîyalî wîyalî qebra wî jê re fira dibe. Ew firabûna qebrê jî ew jî li gorî alema axiretê ye, li gorî alema berzexê ye, ne li gorî alema me ya dinyayê ye. Çunku tu li alema dinyayê qebrê vekî, di qebr de tu firabûn tune ye. Lê belê ew firabûn jî li gorî axiretê ye. Werhasê thumme yunewweru lehu fîhî Xwedê Teala qebra wî jê re ron ronayî dike. Thumme yuqalu lehu jê re tê gotin num dibê raze Feyekûlu erci'u îlâ ehlî feuxbîruhum feexbîruhum Dibê ez dixwazim ku ez vegerime ba ehlê xwe ji wan re bêjim bê ku Xwedê Teala va ev tiştekî wiha ew kiriye ji min re ew kirî kiriye. Feyeqûlanî nem kenewmetil erûs ellezî la yuqîzuhu illa ehabbu ehlîhî îleyhî. Dibê raze weke yekî ku tedî zava be û wexta radizê en ê ku li balê ê ku hijêkiriyê wî tê wî şiyar dike ji xew xewê eyn bi wî şeklî ji xwe re raze. Heta yeb'athehu Allahu min madce'ihi zal zalike heta Xwedê Teala wî ji qebira wî nakê derdixe dibe mesela axiretê wisa ji xwe re yanî ji xwe re radiz radizê. We in kane munafiqen eger munafiq be qale semi'tu an-nase yequlune fequltu mithlehu la edrî. Wexta munafiq be dibê min bihîst insana tiştek digotin ama e nizam ew tişt çi ye. Yani di heqê pêxember de feyequlanî jê re dibêjin qed kunna ne'lemu enneke tequlu zalike dibê em zanin te li dinyayê jî te wiha xwe dixapand. Feyuqalu lil ardi iltemiî aleyhî ji erdê re dibêjin lê were hev Fetelteîmu aleyhî fetextelîfu fîha adla'uhu, erd lê tê hev, qebr lê tê hev, parsûyê wî di hev re derbas dibin. Fela yezalu fîha muezeben heta yeb'ethehu Allahu min medce'ihî zalike, heta Xwedê wî dişîne ber heşrê, wisa di qebra xwe de tê ezab dayînî. Xwedê Teala tewfîqa me tev de ji a rast re bide. Ev bernama me jî qediya. Hûn tev di emanetê Xwedê bên. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuh.